Dayikeke ji Kobanê ku ji gundê Mişkoya vîdeo ji me re şandiye, dibêje kurê wê Îbrahîm Mihemed Elo 5 sal in nexweş e, li erdê ye, nikare bimeşe. Bavê wî zarokî jî Mihemed Nûr Elo ev jî saleke li vê derê li Başûrê Kurdistanê li bajarê Silêmanê dimîne. Dayik bi riya Vîdeoyekê ku ji me re ji Rûdawê re şandiye dixwaze alîkariya wê were kirin ji bo ku bikaribe zarokê xwe derbasî Başûrê Kurdistanê bike. Bavê zarok jî ji Rûdawê re got wan navendek li vê derê li Kurdistanê dîtine ji bo ku zarokê xwe lê derman bikin lê ev du car in zarok li Rojavayê Kurdistanê yanî malbat serî lê dide ji bo ku derbasî vî alî bibe lê çê nabe nikare derbas bibe. Li vî alî jî bav hewl dide ku rê ji bo wan were vekirin ji bo ku zarokê xwe bîne ew jî çê nabe. Daxwaza wan ew e ku ji bo wan rê were dayîn ku kurê xwe ku ev 5 sal in li erdê nikare bimeşe derbasî Başûrê Kurdistanê bikin û derman bikin. Kî menî li sax e wekû pênc saleyî li sax e neqis eksîce vê re heye sirf îlac pê gerek e. Îlacê xwe jî dixwaze îlac fîzyayî be nutiq herekê sirf yanî maris bikim tixtora û ew sirf ew bikim îlac pê gerek e. Ê de min got min tixtorê Heleb gerand ê Şam gerand vê derê gerand emelî min qut nakin. Emelî min çi qut nakin dibî tu kê sirf wî maris bikî mal îlac fîzyayî û nitiq hereke yanî wî mal şikandin nedî sirf tixtora bigerînî. Bûyî wî jî min got ez bime Kurdistanê Iraqê. Min robû şeş heft mehe berê secil kir Kurdistan. Şopê ketim terîqî nisaxî ez wî derxime wê derê bavik jî li wê derê ye. Tixtorek jî li wê derê dî îlacî xwe salek e. Tixtor got yanî emel vî kurkî tê heye bi ewraqê wî şand li wê derê. Tixtor got emel tê heye. Îlacî salekê da me. Ê de min jî vir secil kir. Min çû secil kir jê re refid hat. Refid hat min çû gilî kir min ewrakir û ez çima bo wan min çû gilî kir min got çira va kurkî minî wanê ye û î dîne gî nige xwe têne weqe dikine û darine ba zarî xwe zarî xwe dibîne terîqî nisaxî. Min jî min kurê xwe secil kir, min got îlacî xwe jî li wir heye doktor li Erbîl bû yanî ew dane min emel dane min ku ez bime wê derê. Refid jî re tê. Min xetreke din got here îade bikim. Min îsa îade kir îsa refid jî re hat. Teyib bû çira? Rojava dibê Kurdistan te istiqbal nake, Kurdistan dibê Rojava te istiqbal nake. Temam bavik jî li wê derê ew jî şopê dikeve. Ez nizam kîjan hîla min istiqbal nake ku ez kurî xwe bime wê derê alic bikim.